Ji bernameya gundê me silav û rêz. Mijara me îro navçeya Çêrmûga Amedê ye. Em ê Çêrmûgê bi du beşan bidin nasîn. Çêrmûg yek ji navçeyên Amedê ya dihêla dîrokî de bijare ye. Navçe dikeve Rojavayê Amedê. Di dîrokê de navê navçeyê weke Germik, Germok û Çêrmûg derbas dibe. Navê xwe ji ava germ digire ku bi Kurdî ji avgermên siruştî re Germik tê gotin. Di nav demê de guherînên nav li ser navçeyê jî çêbûne û Germik bûye Çêrmûg. Navçe ji Amedê 9 kilometre dûr e û herêmeke çiyayî ye. Li aliyê Rojhilat dibin quntara çiyayê Aşûkar de ye. Mezinahiya qada ernîgariya Çêrmûgê 1032 kilometre kare ye û ji asta deryayê bi qasî 700 metre bilind e. 78 gund, 75 mezre û du şaredariyên navçeyê hene. Di tahrîr defteriya parêzgeha Amedê ya sala 1518 de xuyaye ku Çêrmûg sencaxa Amedê ye. Di salnameya Diyarbekirê ya sala 1879 de jî li ser Çêrmûgê wisa dinivîse. Çêrmûg bajaroka Diyarbekir e. 913 xane, 3 xan, 3 dikan, 1 hemam, 5 mektebên riştiyê, 1 medrese, 1 dêra Ermenan, 1 dêra Protestan, 3 pire, 4 debaxane, ne firin, ne xewaxane, 2 goristanê Mislimanan, 1 goristana Ermenan, 1 goristana Cîhuyan û 4 tax hene. Hema hemû navçeyên Amedê xwedî dîrokeke kevnar û şaristaniyên kevinin. Ji serdema neolîtîk ve însan li van derana jiyan e. Bermahiyên kevnar ên weke Nawuz, sarincên avê, şîkevtok ên serdemên berê gelek hene. Di serdemên berê de ewilî hûrî, mîtanî li vê herêmê jiyan e. Di vê mijarê de dîroknas jî hemfikirin ku hûrî û mîtanî mezinê Kurdan in. Li herêma Çêrmûgê di navbera salên 350 û 1260 de ev her du medeniyet dê hukm kirine. Ji bo herêma Amedê bi taybet, Mezopotamya di serdemên berê de derbûşa şaristaniyê bûye. Her dewlet û komên xwedîhêz Mezopotamyayê dagir kirine û hatine çûne. Li Çêrmûgê şopên berbiçav ên ji dema Asûrî, Urartu, İskîdî, Med, Persî, Eskender, Ermen û Arsakî hene. Moses di pirtûka xwe ya bi navê ernîgariya Ermenistanê de dibêje ji wanê hetanî cizîrê Arsûkiyan hukm kirine. Wê demê Çêrmûg jî sencaxa heftemîn a parêzgeha bajarê Alenîk bûye. Arsakî bi xwe Ermen in. Her wiha metranê Asûrî Amedî Maryewşa di vakanameya xwe de dinivîse ku di sala 498 di meha îlonê de tofaneke mezin li herêma Amedê rû dide û erdhêjeke mezin çêdibe. Bi vê erdhêjê re di çemê Firat û Abernêya Çêrmûgê de bûyer û guherînên mezin çêbûne û germav çikiyan e. Piştî Arsekiyan Romayî yan jî Romî hatine herêmê û di navbera salên 395 û 639 de hukm kirine. Di sala 639 de di dema Omer de bi Amedê re Çêrmûg jî ketiye bin desthilatdariya İslamiyetê û hetanî sala 661 domiya ye. Bi dorê re Emevî, Ebasî, Şêxanî, Hamdanî, Übeynî, Merwanî, Selçukî û di navê de İnal û Nîsanî jî hatine û hila xwe kirine. Di sala 1085 û 1095 de Artûkî hatine herêmê û pira xaburmanê çêkirine û rêya Tebrîz, Exlatê, Riha û Helebê bi hev girêdane. Selçukîyên Anatoliyayê cara duyem Artûkî, Qereqoyînî û Aqoyînî li herêmê hukm kirine. Ji sala 1420 hetanî sala 1515 herêma Çêrmûgê di destê Mîrê Mirdasiyan de bûye. Avakarê mîrektiya Çêrmûgê Hüseyn Kurê Mihemed Emîrê Mirdasî ye. Li gor şerefnameyê Mîrên Gêlê û yên Çêrmûgê ji heman kokên e. Li Rojavayê Çêrmûgê kelehekî dîrokî heye. Li serê çiya li ciyekî asê hatiye çêkirin. Di derbarê çêkirina kelehê de agahiyên zelal tune. Keleh niha xirabe ye. Çend sarinc û bîrên avê ku ji kevir kolanê jî hene û ew jî bi keviran hatine xitimandin. Nawuseke heye Çêrmûgê jê re dikanê berber dibêjin. Tê gotin ku di dema xwe de ji kelê ra rêyekî bi dizî daketiye çemê Sînayê. Ev rê bi qasî 150 metreyan dirêj e û di binê kelê de derbas dibe. Hetanî sala 1515 jî keleh hebûye û gelê Çêrmûgê tê de jiyan e. Bi desthilatdariya Osmaniyan re keleh hatiye xirakirin û kesên di kelê de jiyane mecbûrî koçê navenda îroyîn kirine. Osmaniyan ji aliyê Qafqasyayê çend malbat anîne û weke gelek ciyên welatê me bicî kirine.
Jibili ve li navçeyê Ermen û cîhû jî jiyan e. Li navenda Çêrmûgê mizgefta mezin ango camî kebir heye. Nivîseke li ser dîwarê wê hatiye kolan ku di navbera salên 1145 û 1146 de ji aliyê Ebu Mensurê İnalî ve hatiye çêkirin. Di dema êrîşa Moxolan de mizgeftê zirareke mezin dîtiye. Piştre hatiye restore kirin û minareya wê lê hatiye zêde kirin. Li navenda Çêrmûgê li taxa qelê ku dikeve Rojavayê Çêrmûgê mizgefta Sultan Aladîn heye. Çend navên vê mizgeftê hene jê ra Camiya Atîk, Camiya Çêrmûgê, Camiya Şah Elî Beg jî dibêjin. Mizgeft bi kevirên spîgewr hatiye çêkirin. Medreseya Evdullah Paşa li navenda Çêrmûgê ye. Li ser dîwarê mizgeftê nivîsekê heye ku di sala 1756 de ji aliyê Çetecî Evdullah Paşa ve hatiye çêkirin. Evdullah Paşa Çêrmûgê ye û çend caran walîtiya Amedê kiriye. Du pireyên dîrokî li Çêrmûgê hene. Her du jî li ser çemê Sînagê ne. Yek li Bakur, yek li Başûr e. Yek jê pira Xabûrmanê ye ku ciyekî stratejîk e. Ev pire rêya Çêrmûg, Swêreg û Helebê ji hev diqetîne. Pire sêçavî ye. Ji dema Romayê de pire li wir hebûye, lê di şer û cengan de tim hatiye xirakirin û dîsa hatiye çêkirin. Ya dawî ku niha heye ji hêla Zübeyde xanim qîza hukmdarê Artûkyan ve hatiye restore kirin. Pira duyem jî li ser çemê Sînagê li Bakurê Çêrmûgê ye. Pire di sed sala 12 de hatiye çêkirin. Pire di çavî ye û 18 metre dirêj e. Ji ber ku pirê xesar dîtiye, pireyeke din aweke alternatîv bi qasî 600-700 metreyan dûrê wê hatiye çêkirin. Rêya Çermûg û Çêngûşê di ser vê pirê de pêkane. Li navenda Çêrmûgê gelek kaniyên kevin jî hene. Kaniya Xanimê, Kaniya Qîrzê, Kaniya Bandîzade, Kaniya Elîpîr, Kaniya Qeyme, Kaniya Herefene, Kaniya Yel, Kaniya Hesen û Hüsên, Kaniya Çelenga, Kaniya Êşûr û Kaniya İzmîra. Dema mijar Çêrmûg be yekser germava Belxîsê tê aqlê mirov. Germava Çêrmûgê di dema çûyîna Erxeniyê de li destpêka bajêr e. Germav ji bo gelek nexweşiyan şîfa ye û navdar e. Di nav gel de jê ra hemama Çêrmûgê dibêjin. Lê navê wê ye orjîn Germav e. Di derbarê dîroka Germavê de agahiyekî teqezî tune. Berê ser Germavê vekirî bû, lê di sed sala 16 de mîrên Çêrmûgê li gor wê demê kumbeytekî li ser çêkirine. Ava Germavê 48 dirince germ e. Mineralên weke klor, sodyum, sülfat, bikarbonat, iyod, iyodûr û bromur hene ku ji gelek nexweşiyan re derman û şîfa ye. Germav ji aliyê turîzmê ve roleke mezin dilîze. Li ser Germavê efsaneyekî wisa heye. Li gor rîvayetê fermandarê Aqoynî xwedî gelek lawan e. Lê qîzên wî tune ne. Di xewna xwe de dewrêşek dibîne û ew dewrêş zarokekî av dide fermandar. Li ser dayîna vê avê keçikekî wî çê dibe. Keça hukmdar ku mezin dibe, pir xweşik dibe. Navê wê datîne Belqîse. Destê fermandar nagire qîza xwe bizewcîne. Dilê Belqîsê jî di lavê xizmetkarê qesrê de ye. Navê lawik Samî ye. Rojeke xanima paşayekê Belqîsê ji lavê xwe re dixwaze. Belqîs vê qebûl nake. Xanima paşê nifireke li Belqîsê dike. Li ser vê nifirê Belqîs nexweş dikeve. Diranên wê diweşin, di laşê wê de birîn vedibin. Birîn her ku diçe mezin dibin. Li ser vê Belqîs ji qesrê direve û berê xwe dide nava daristaneke mezin. Naxwaze kesekî bidîne. Dema di nav daristanê de derbas dibe, dibîne ku avekî hilm û gulm bi serketiye diherike. Ew xwe davêje wê avê. Birînên Belqîsê di cî de xweş dibin. Di vê navberê de Samî bi dû Belqîsê dikeve û wê li ber avê dibîne. Fermandar ji bo ku Samî Belqîsê dibîne, wan her duan dizewicîne. Li ser vê avê jî fermandar hemameke xweşik çê dike. Dibêjin ev hemam, hemama paşayê mezin e. Ji ber vê jî navê Germavê kirine Belqîs. Li Çêrmûgê çiyayê herî bilind koyê qetran e ku bilindahiya wî 1640 metre ye. Wekî din çiyayên bi navê Koy Hesto, Koy Veyvikê, Koyê Çîvan, Koyê Aşûkar û Koyê Elîyon li navçeyê hene. Belê temaşevanên hêja. Me îro ji we re behsa hin taybetmendiyên navçeya Çêrmûga Amedê kir. Heftaya bê em ê gund û gundikên navçeyê binasin. Hetanê heftayekî din her dilşad û rûken bin. Dem baş.